Derbeyek din a kujerî ji rejîma Xamineyî ya xayîn re. Balafirên şer ên F-14 li baregeha leşkerî ya Tehranê hatin rûxandin. Artêşa Îsraîlê ragihand ku firokeyeke hêzên esmanî yên Îsraîlê di operasyonekê de li esmanê Tehranê du firokeyên şer ên F-14 yên hêzên esmanî yên Îranê li navendeke leşkerî li paytextê kirine armanc û ji nav birin. Balafirên ku ji bo girtina balafirên Îsraîlê yên ku li esmanê Îranê kar dikirin hatibûn bicihkirin, di lêdaneke rast ji holê rakirin.